وەک ئیرۆ سووریەکە نوژ دایک بوو. کورد کۆ دوویەم نەتەون لەڤی وڵاتیش بۆ بدەستخستنا مافی خۆ di cenga siyasî û serbazî de ne. Herçende danûstandanên di navbera rêveberiya Xweser û hikûmeta Şamê de gelekî sist bi rêve diçin lê nehatiye qutkirin. پر استنگین داخلی و خارجی جی هبون یک جیان بیجن تأثیرات دول اقلیمی وقت ترکی پر تأثیرات بین هبو سر دانو صنع مشاکلین داخلی هاتن کرن سويدا اوج تأخير يعني بو سبب صدمكش تأخيره للساحل جيولو بويرين هاتن قوماندن او نباور بون نافبرا طرفين سوري دي جي اوجي تعديدك لي از باورم غافن هاتن افيتن لي نگيانوي استاغ سوري تفت خاص براسي Encumena Niştimaniya Kurd enekesê derbarê jinavçûna serdema Beez kêfxweş û ahengêldar dixe. Lê dibêje hikûmeta niha ku temenê wê saleke ji bo Kurdan tiştek nekiriye û hîn bişan da hevbeşiya Kurdî re rûneniştiye. Kurda zêdî carekê hatiye daxwestin ji îdara muweqet û ji reîs şerem xwe got hevdîtineke li gel wefdê Kurdî muşterek bibîne. Ji ber wefdê Kurdî muşterek wefdê îrada milletê Kurd a hezbekê tenê şanda Kurdî jî bê dawetkirin û hevdîtineke li gel bêşan dê çê wê bêtir di rehetiyê bi ne tenê li cem Kurda li cem milletê Sûrî gişî jî û piştî salekê karin emelî dibin. Dê dehê adarê de bi fermî fermandarê giştî Hêzên Sûriya Dîmokrat bi hikûmeta Demkî re derbarê tevlîbûna nav artêşa Sûriyê û parastina tevaya pêkhateyan rêkeftinek imze kir. Tevî ku sersal wek dawî dem ji bo cîbicîkirina wê rêkeftinê hatibû dest nîşankirin lê niha û ji ber derengmayînê ew dem ji bo heyama sî mehêdin tê dirêjkirin. Vivian Fettah, Rûdaw, Dîmeşq.